Aloziya Sûriyeyê û hew dewletên ku Xwedê giravî xwe wek dostê Sûriye hesab dike, heta niha ti çareserî jê re dayî nakin. Him Astana ewqas civîn çûbûn, him li Cinêvê çûbû, li Qahîre çêbû, nebû. Çareseriya ya esas û sereke û ya ku ket pratîkê di meriyetê de û îro roj berhema xwe didê, rêveberiya xweser e. Ji bo wê jî ev nimûneyê ji bo her derê. Berovajî wê van dewletê dî ê ku îro roj we behs kir yanî her kes bê destê min nîn lê hemû cihê wan tê de heye her kes dizane yanî şerê cîhanê siyemîn gelek proje li ser Rojhilata Navîn û bi taybet li ser Sûriyeyê hene. Yek jî projeya Amerîka berê heye ji bo Sûriyekî yan jî Rojhilatekî Navîn nuh bê dîzankirin. Ya din projeya Îsraîl heye li ser herêmê, ya Tirkiye heye li ser herêmê, ya Îranê heye li ser herêmê. Û ji bo vê jî van hemû projana hemû di encam de Sûriye ji hev dixin, belav dikin. Di vê dema dawî de û bi taybet ji we behs kir geşedan pêş dikevin û ji van pêşketinên ku çêdibe Tirkiye ji bo lez bi lez karibe sûd jê werbigire hîn bêtir Sûriyeyê xaka Sûriya dagir bike tenê ji bo Efrîn û Serêkanî û Girê Spî têr nebû deverê dî ku berê jî dagir kiribû mîna Zazî û Babê deverê dî di eynî demê de vekişandina hêzên Sûriyeyê û yê Îranê û yê Rûsyayê hişt ku bi demekî kurt de gelek devera dagir bikin.